Vedane ewên ku li Rojavayê Kurdistanê dirûst bûyne roj bi roj mezintir dibin, deqe bi deqe mezintir dibin. Min mêvanekî ye birêz Şemdîn Nebî, çalakvan û ku li Qamişloa Rojavayê Kurdistanê digel me de ye. Birêz Şemdîn, êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 sibê wê çi bikin? Wê çi daxwaziyekê arasteyî layanên peywendîdar bikin? Êvar baş ji bo te û hemî temaşevanê Kurdistan 24 ger lêz û silava. Mamosta te wek te da xuyakirin wek xortê ku li daketbûne kolanê jî dane xuyakirin divê ev biryar çareser bibe divê ev biryar ilga bibe gor ilga nebe tade gelekî digihê milet wê milet berdewam bê di pêşindane de yanî wê rîsalak bigihê cîhatê manî bi mewdû wek rêveberiyê wek Kesên berpirs di ber vê biryarê de wê rîsalakê bigihine wanakê ew rîsale wê ser wê esasê wê nake meyzenin ka wê çi kar bibê pêşerojê. Heya niha Rêveberiya Xweser layanên peywendîdar li Rojavayê Kurdistanê hîç bersivek, hîç helwêstek, tiştek hebûye li hember vê grevê wan xwepêşandan û dengê nerazîbûnê ku li Rojavayê Kurdistanê dirust bûye? Mixabin na, yanî mixabin heta nake berpirsê ku derdikeve jî kê wek dibendîkê didê xuyakirin û em ji biryarê navegerin û mazot li ser me bi 33 sant ye û yanî tişta ku dibêjin dûrî helê ye, dûrî çareserkirinê ye bi gelekî yanî ti bawerî nînin ku tiştekî çareser bikin. Yanî wek hevseroka Daîra Mazotê derket duh got ku em ji biryarê venagerin û biryar biryara milet e û milet biryar daye gotiye biha bikin lê bera mazota baş bê. Te biryar ji kîja miletî standiye? Ka ji me re bide xuyakirin. Te ji komînê PYD daye standin çar komînê bes ez timam kim mamosta. Te ji wan komîne standiye ew komînê ku di bin siha PYD de kar dike ne newlo ye ne ne rast e ev tişt. Ev tişt nabe ev mazotê re 300 made biha dibê. Tader miletekî tê miletekî belengaz miletekî me ye li ser erdê ku bimênê çare jêr tune ye ku derkevê bi esas. Bên ev milet serbilind bi eyşê, bên her sê çar sala her salekê her fetrekê wê biryarek wilo derkeve ew biryara hanêkê xelet kesin hene dixwazin îstîfadê ji vê biryara bikin ew biryar bibê wek fitnekê di nav kurda de tadarî pê li kurda xwe bi xwe werê divê ev tişt bisekinê bi rastî. Baş e. Lê Rêveberiya Xweser jî axiftina xwe heye, hinceta xwe heye. Dibêje ev biryare me di berjewendiya welatiyan de ye ji ber vê yekê kualîtiya wê gelekî baş e. Sedî çend ya welatiyên Rojavayê Kurdistanê yanî mistefîd in ji vê biryara ku hatiye dayîn. Xelk dikare bikire? Niha mamoste mesela mazotê di dinyayê hemûyî de Neft iqtisadek alem yanî ne cîhetek dewletkê tenê ve girêdayî ye yan birêvebiriyê tenê ve girêdayî rast e lê wexta ku muwatinê wê dewletê dibê deam dewlet deamê didê deamê didê mesela ji mesailê nan re didê ino rebta nan neçê 4500 wereqî do mazot biha kirê îro nanê siyahî çû 4500 wereqî yanî pêve mewad girêdayî ne ew mewad dibê deam bibin ew mewad Pere jêr dibin, iqtisad jêr dibê. Ev na ne bi wê rengî difikirin. Ev nav di reng difikirin ku biha bikin bê xitet, bê xitet emel, bê ku tişt dîrase bikin, bê ku çareserîkê ji ji halê milet re bibînin. Mewdû ne mewdû ye no milet karê a fîek ji milet heye karê bikire, du fîet hene nikarin bikirin. Yanî ji mujtemekî feqîr tê de hene, dolemend tê de hene, mutewessit el meîşî tê de hene wek ereba gotî gelek tişt tê de hene. Lê wexta ku ev biryar nayê dîrasekirin û derdikeve wê henganê xeletî derdikeve, wê henganê tehqîqan şer'ê de çêdibe. Ya mesele ne mesele girêdayê ka ez karim bikirim wala ez nikarim. Tamam. Tu dibêje ku milet ne razî ye li Rojavayê Kurdistanê ji vê biryarê û Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê jî bang li welatiyan kiriye bê cudahî sibehî greveka sertaserî xwepêşandaneka mezin li hember UNê birêve biben. Hing weke çalakvan we amadekarî kiriye hin pêşbînî diken xelkekê zor bite wê derê dengê xwe bigehîne. Di heman dem de hin çaverê diken ku hêzên yan asayişa ser birêveberiya xweser astengiyan ji we re dirûst biken. Ha bi rastî ev girêdayê bi encûmanê ve yanî ew biryar biryara encûmanê êma em wek xort nemanîne bi biryara encûmanê encûmanê biryarek daye ew ê biryara xwe bê serî lê ez bawer im biryar gerek encûmanê nede baştiba nûşetayê encûmanê xortên encûmanê ew biryar dabane ji ber ku encûman cihetek siyasî ye yanî îro encûmana nekê wexta ku biryarekê didê divê biryarek Siyasî be ev karê xedemî, karê xorta ye, karê çalakvan e, karê nuşataê medenî ye, ne ne karê encûman e. Encûman cîhetek siyasî ye û cîheta ey siyasî karê kewadrê xwe yên hizbî daxê şarê, karê bê bike ta tamîmê bidê wan nakê dê ne encûman dibêje bê ka em ê bi beyanê resmî derxê. Yanî encûman ez bawer im ew biryar ji xwe dawî ji keya wê ew çêtir dizanê karê pê Çima siyasî ye yanî ev ev biryar Kek Şemdîn Kek Şemdîn Encûmena Niştimaniya Kurd tevgerek parteka siyasî ye. Kak Şemdîn parteka siyasî ye lê ev babeteke peywendîdar e peywendîdar e bi jiyan û jiyara welatiyan ve. Yanî sibê gotiye herin daxwaza mafên xwe bikin em jî digel weyne piştevaniya we dikin. Berê Şemdî Nebî çalakvan ku li Qamişloyê digel me bû derbarê van aloziyan, dengê nerazîbûna ku li Rojavayê Kurdistanê dirust bûye. Ev çend roj eh zor baş e Kak Şemdîn vegere. Kak Şemdîn, Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriya encûmenek tevgereka siyasî ye lê piştevaniya biryareka berjewendiya hawlatiyan kiriye. Derbarê jiyan û meîşete welatiyan biryar daye gotiye em piştevanîn. Baş e, baş e. Encûmen Encûmen ev 20 biryar derdikevin, tehdarê xelkê Efrînê tê, xelkê Serêkaniyê tê, ehlê Serêkaniyê û Efrînê di bin eşkenceyê de ne. Min nedî encûmenê tiştekî wilo derxist. Ev biryar encûmen derketiye ji bo ku va va pêşindana xirab bike, ne ava bike. Ji bo tu di sûret de bî. Eger ne şerê encûmenê dikim, ez zindamek encûmenê 12 sala me me mamoste ji bo xwe şik tu di sûret de bî. Lê kar karê Zor baş e. xwe Kak, karê Kak çalakvanê Şemdîn. ne karê Kak encûmenê Şemdîn. ye. Kesê encûmenê li vê derê niye Encûmen ku gerek berevanê ji bi encûmenê biketin. Lê ez weke Tedexul şahidhalek, weke siyasî bike. rojnamevanek dehan car encûmenê biryar û yanî beyanname li ser wan ehdasan, wan bûyeran dayne ku li Rojavayê Kurdistanê ew jî ne razî ne. Lê em bêne ser babetê xwe. Hîn heta kengî wê berdewam bin ji vê dengê nerazîbûnê, Ji vê xirvebûnê, ji vê girevgirtinê heya kengî wê berdewam bin? Hîç guvaşek li ser we heye ku dawî pê were? Niha xort in yanî nûşetaya zehf in di Qamişlo de yanî ne bi bi grûpekî tenê ve girêdayî ye yan du grûpa ve girêdayî ye. Hate daxuyakirin wexta ku biryar çareser nebe û çêk nebe wê pêşindan berdewam be. Lê ne bi cîhateke tenê ve girêdayî û grûpek xort yanî ev xortê ku derketine jî ke ne munezem in û ne siyasî ne û ne di Îtîhad Şebabî de ne û ne di munezematê mujtema medenî ne. Mileta çalakvanên xort in, xwediyê mehelatan e sûka Qamişlo de, xwediyê ev xortê ku ku kelîme dida sehefî ye yanî îlamî ye. Civak derketiye yanî rastî civaka sivîl derketiye ne kesên girêdayî in wele çîk bikin. Tirs jî dilê xelkê de heye tu dizanê nîzama PYD bi çi rengî bû teamulê bi xelkê sûret de bin em dizanin wê çawa bibe wê çi bibe wê serûyê esasî gav werneda. Zor baş e Kak Şemdîn Nebî çalakvan li Qamişloyê li gel me wê gelekî spas her bijît Kak Şemdîn.